Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî dibêje ew naxwaze şerekî şerê kesekî bikin, ew şer naxwazin, ew aştiyê dixwazin. Hem li gel hêzên navxwe hem jî li gel Tirkiye û hêzên derve daxwaza wan aştiye ne şer e. Lê li ser Tirkiye got divê dî dawî li dagîrkeriya xwe bîne û xelkê deverê jî bi keramet vegerin cihê xwe. Ebdî ev bang di konferansa eşîretên Sûriyê de pêşkêş kir û destê aştiyê jî ji bo hemû aliyan dirêj kir. Mezlûm Ebdî di axaftina xwe de got ew li gel Yekîtiya Axa Sûriyê ye lê ne li gel desthilateke navendî ye, merkezî yanî, her wiha ji hikûmeta Sûriyê jî xwest ku îtîrafê bi wan bike. Li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî di konferansa Hozên Sûriyeyê de destê aştiyê bo hemû aliyên navxwe û derve dirêj kir. Ebdî banga xwe arasteyî hikûmeta Sûriyê kir bi armanca avakirina Sûriyeyeke nenavendî da ku derd û êşên wî welatî bi dawî bibin. Divê em destkeftên xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biparêzin. Em tenazulê saziyên xwe nakin. Ti çaresariyeke Sûriyê bi ser nakeve eger îtirafeke destûrî bi saziyên me neke. Siberoja xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hev ve girêdayî ye. Çareserkirina pirsgirêka navçeyekê ji ya navçeyeke din ne cuda ye. Li aliyekî din, Fermandarê Giştî yê HSDê destê diyalogê bo hemû aliyên navxwe û derve dirêj kir. Di nav de jî Tirkiye û di sala 2018 de navçeya Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi navê Operasyona Çiqlê Zeytûnê û di sala 2019 de jî Her du navçeyên Girê Spî û Serê Kaniyê yên Rojavayê Kurdistanê dagîr kiribûn. الاحتلال التركي غير مقبول ويجب ان ينتهي. Dagirkeriya Tirkiyê nayê qebûlkirin. Divê li Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê bi dawî bibe û xelkê deverê bi serbilindî û keramet vegerin cih û warên xwe. Em li gel diyalogê ne li gel hemû aliyan di nav de jî Tirkiye. Hev dem em li gel hevpeymaniya navdewletî di şerê xwe yê dijî DAIŞ'ê de berdewam in. Li Rojavayê Kurdistanê di salên borî de Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê baskê siyasî yê Rêveberiya Xweser du caran li Şamê li gel hikûmeta Sûriyê bo îtîrafkirina bi statûya Rêvebiriyê civiya bû, lê encam nerînî bûn. Niha jî hewlên ciddî ji aliyê Mesedê ve bi piştevaniya hozên Ereb li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bo pêkanîna diyaloga li gel Şamê berdewam in. Lolo Xan, Rûdaw.